Piştî encamda yine helbijartinên bo parlamenterî û serokkomarî li Tirkiyeyê, rejeya daketina dengên hin partiyên siyasî û sedema wê yek ji mijareke sereke ye ku tê nîqaş kirin. HDP ku ji ber egera girtinê di hevpeymaniya ked û azadî de li gel partiyên çep û sosyalîst, bi navê Partiya Çepa Keskî YSP beşdarî helbijartinê bû û rejeya dengên wê li gorî encamên neteqez ji 108.8 û hejmara parlamenterên wê jî bû 62. Lê di hilbijartina di 2018 da rejeya dengê EDP ji 111.7 bû. Bi nêrîna Ufokurasî akademîsyen û siyasetzan, Partiya Karkerana Tîp ku li gel ESP di heman tifaqê de bû, lê bi lîsteyeke cuda beşdarî hilbijartinan bû, ew yek ji bû sedema daketina rejeya dengan. Tipin oyu o kadar yakın ki biraz daha... Jiber listeye cüdeya tipi dengin dengderin Kürdü çepkiran belav bun. Li eger listeye kede hev beşte beştar bu buyana ev deng hamud partiye kede daha tomar kiren. Li jiber berjuvendiyin komeke tipi lihin bajaran YSP yan qıt yan ji kemtir parlamenter darxist. Ev helvesta tipi bi kurdan davanda kiren. Seçmen tavrı seçmen tarafından... HDP encama helbijartinê ji bo aliyê xwe wek neserkeftî dibîne, tê amajekirin ji ber helwesta tîpê li aliyê HDP nerazîbûneke ciddî heye. Tîpin ayrı girmesi... Bêguman, beşdarbûna bi lîsteyeke cuda ya tîpê, zirarda hevpeymaniya ked û azadî û dengên HDP li Rojavayê Tirkiyeyê û li bajarên Kurdan, li gorî hilbijartina 2018 zêde 1 milyon daket. Divê tîp vê xeletiya xwe bibîne û eşkere bêje ku me xeletî kir. Eger tip di vê siyaseta xwe de ısrar bike, peywendiya wê li gel HDP bi temamî têk diçe. Armanca HDP di hilbijartinê de ew bû ku rejeya dengê xwe herî kêm bike ji 113 û 100 parlamenter derxe. Lê encama hilbijartinê da nîşan HDP negihişt armanca xwe. Kar û tifaqên xeletên siyasî wek sedemeke sereke ya vê encamê tê destnîşankirin. Tê çawarekirin piştî vê encamê HDP nexşereke nû ya siyasî ava bike. Ercan Dağ, Kurdistan 24, İstanbul.